Silav û rêz, dem baş guhdarvanên hêja, bi bernameyeke din ya Hunernameyê dîsa em bi hev re ne. Belê guhdarvanên hêja, vê heftê li stûdyoya me di bernameya me de mêvanek me yê taybet heye, Elî Tekbaş. Ji xwe me şiyarî û anonsa wî kiribû. Niha li stûdyoya me li gel me ye. Bi Elî Tekbaş re em ê xebatên wî yên di çarçoveya muzîk û wekî din xebatên wî yên derbarê hunerê de, çanda kurdî de em ê sohbetek bikin. Lê beriya wî ez dixwazim tiştekî bi we re parve bikin. Guhdarvanên hêja, ji niha û pê de em ê wekî weşaneke heremî êdî weşana xwe bikin. Aniha li sê bajarê mezin guhdarvanên me li me guhdarî dikin. Li Rihayê 87.8, li ser frekansa 87.8, li Amedê 95.0 û Mêrdînê 95.0 niha weşana me tê belavkirin, parvekirin. Ji niha û pê de em ê wekî weşaneke heremî hemû bernameyên xwe û xebatên xwe bi we re parve bikin. Ez hêvî dikim li ser xêr û xweşî be û her berfirehtir be. Belê mamoste tu bi xêr hatî. Xêrenda bî, spasî we dikem û silavê dixwe bo Rihayê, Mêrdînê, Amed û ew cihên ku dengê her beyî eyr wan kesan silavê dixwe bo wan rê dikem. Spasdar im bo heweja. Spas dikim, dîsa jî tu bi xêr hatî mamoste. Ez bawer im îşev konsera we heye û li vir guhdarvanên hêja me Elî Tekbaş û muzîkjenên din hevalên wî em bendê bûn lê rewşa hewayê ez bawer im hevalên te hinekî tengasî kişandin. Ew piçek rêya dûr hatin û westiya bûn. Piçek ew bêhna xwe vede ji ber ku îşev konsera me heye. Bes ez li vê rê defa me pirsê newezê bersiv bidim û em ê sohbeta xwe bikin. Ser sera ser şeva. Mamosta ma bi kurtasî ez derbarê te de çend agahî bidim ku Elî Tekbaş di sala 81î de tê dinê û li Duhokê ez bawer im. Li gundekî Amêdiyê. Amêdiyê, gundekî Amêdiyê tê dinê û derbasî Colemêrgê dibin. Erê rast e. Yanî wekî çawa ez eger ez nate hebîtin 88ê ew salên Enfalê de. Belê. Malbata min jî wekî her malbatek Kurd mecbûrî wek zarûrî derbasî careka dî axa xwe bûn hatine Colemêrgê û li wê derê wextê em hatiye heft heşt salî bîn bi rastî jî demek dirêj me wekî dibêjin bi kampê multecîyan bi penaberiyê de me derbas kiribûn û paşê bavê me qerarekê tilgirît û dibêjîtin em dixwazin êdî ez dixwazim zarokê min êdî li Colemêrgê mezin bibin vê derê bimînim û wesa em Colemêrgê binecih bûn rastî jî. Erê ev e çend sal e em jî Colemêrgê ne bes niha êdî rehetî em çîn mirovê xwe kesê xwe yê li Duhokê Amêdiyê Zaxo ji ber ku xal û mamê min hemî di wê rê ne rast em çin wan dibînîn sera wan diden ew tê sera me dide. Vê dî jiyana me Şik man va niha Colemêrg. Colemêrgê ne belkî. Yani te behsa Enfalê kir bi rastî gelek tişt hene ku mirov biaxive lê ji alîkî ve em bêjin ji bo Elî Tekbaş wî derbasî Bakur bû û li Bakur dest bi vê xebatê kir û niha em ê jî tiştên ku em ê nîqaş bikin û em performansê me de bibînin. Berî bernameyê te behs kir, behsa malbata xwe kir, te got em hemû kom dibin û bi coş bi hev re muzîkê dikin. Niha jî ev rewşa we berdewam e? Helbet êdî wext çi zeman çi din kalbûn heye, pîrbûn heye bes nav malê de kî dayika min e, me mezinê me ne. Bes maleka hunermend e bi rastî jî. Birayê min ê biçûk hene ew jî stran bêjin Yanî wekî dibêjin ji ezmanê xwe xwe biderdikevin û stranê xwe çanda xwe. Ê di malê de jî dayika min rastî jî wextê hêj genc dengekî xweş hebî bavê min wisa. Lê birayê min ê mezin ew jî tembûrê lê dest strana dibêjîtin. Car car wextê hingê em li Amedê Zanko dixwand ez çûme Colemêrg em çûne mal em kom bîn birayê min jî hingê dixwand ji derve em hemî li mal der hatîne kom bîn li mal bûn. Odek me ya mezin hebû, dîwaneke me, em li wêrê kom zûn, êcar êkê gîtara xwe lê de, êka saza xwe lê de, êka êkê derbûka xwe lê de, êcar êdî ji gotin. Rastî jî hemî jî wekî dibêjin orkestrayeka mezin stranê xwe gotin. Ê maleke wisa ye ya me jî, rastî jî ez pê serbilind im ji ber ku wan çandeka mezin bû me hêla û hejî em bû zarokê xwe têlîn bû heval û dost û hogirê xwe têlîn guhdarvanê xwe têlîn ji ber ku çandeka wisa ye, zimanekî wisa ye yanî dewlemend û bi ya min di cîhanê de cihekê mezin, qedrekê mezin heye vî zimanî. Lewma rokê rojeka pîroz e jî ji bo zimanê dayîn. Em vê rojê jî pîroz dikin. Ev çande, ev zimane bi dayikê hatiye me û bi rastî jî parastina vî zimanî jî zimanî jî ya Elî ye, ya te ye, ya Yedî ye, yê yê dîn e. Û ew kes jî em î. Eger ku em jî xwedan derkevîn bi stranan, bi çîrok û bi serpêhatiyan û bi ku ew rengên, ew kodên va tişta bixwarêzin em vî zimanî, vî çandî xwedî derkevîn, ew ê hemî gava jî dewlemend bibîtin ev ezmane, ev çand. Ên vir wekî malbatî ji ber kî ji kal û pîr ji tên ku ev re ma, wan jî ji we re rêşt û tu jî zarokên te jî hene. Erê. Tu jî lawkê bi heman tiştî pê re bo lawkê xwe re parve dikî. Lawkê min heye sê ezmana zanîn. Sê salî ye rastî jî nihek sê ezmanî lazim bîbe. Tirkî, Kurdî û Îngilîzî. Hindî ku bi destê min têtin ez wekî dibêjin stran û çîrok û yanî van meselê ku me ji wî de bimînin kod çêbibin ez li ser disekinim. Em bi şiklekê dixwazîn lawkê me ne wekî dibêjin çanda xwe dûr kevîtin an jî zimanê xwe dûr kevîtin. Ez vê jî bang dikim yanî ew guhdarvanên me kes û kes û karên ku di vê hêlê de niha guhdarê me dikin û wekî dibêjin hişmendiyê de yanî roniyek di me jiyan de heyî ez bêjim wan rast e zor e mirov bi temamî kurdî ve ji zarok mezin ketin ema îhtîyac pê heye jî bila zimanê dî jî bizanin bez 120 bî 130 bî jî bila zarokê me bi kodên bi rengên ezmanê xwe kurdî mezin bibin. Îcar ev ê ji destê me ye. Tu çi bideyî zarokî wê wî tilgirît û dê mezin bibît. Ama niha dest pê ke û niha îhtiyacê me bi vê heye. Dibe ev zimane wekî bêjî zindî bimînî û bo berdewamiya vî zimanî jî em în wekî bêjin rêveberê vî karî. Yanî wekî me behsa îro kir, konsera îro jî ji xwe di vê çarçoveyê de tê kirin, Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê. Ew wekî dîrok ji xwe tu zanî di sala 1952an de ew bûyera ku li Bengalê, Bangladeşê qewime ji bo zimanê xwe wekî ji aliyê cîhanê ve tê qebûlkirin. Lê pirsgirêk dema ku em behsa zimanê kurdî bikin dikeve asteke din. Yanî roja zimanê dayikê ya cîhanê lê kurd di kîjan pîrozbahiya vê hêlê de ne ji xeynî kurdan ko dikin, zimanê kurdan di cîhanê de çiqas tê jiyandin û tê qebûlkirin ew jî meseleyeke din e bi rastî. Mamoste tu di gelek xebatên te yên muzîkal û derbarên lîstikvanî jî tu dikî. Dema em li profîla Elî Tekbaş dinêrin, aliyekê muzîk, aliyekê lîstikvanî û sehne yanî her û her dih derdikeve pêşberî me. Tu wek van dîsîplînan yanî hem lîstikvanî bikî, bi sînemayê re mijûl dibî, ji fîlmên muzîkên fîlman çêdikî. Hemû dîsîplîn çawa di nav hev de tê honandin li gor te? Serî de ez vê bêjim. Yanî dema ku li Colemêrg me dest bi karekî kiriye, karê ku lawjemek ava kirî û me stranên gelerî me kom kirî, bingehek bo mirovî çêbibîtin. Hem dibînî hem dibêzî yanî erdnîgariyê de an jî deverên Colemêrgê de dîmenek serî te de çêbibîtin. Yanî ew dîmen eger bi muzîkê bihate avakirin tiştek derdikevîtî. Rastî jî ez bi vê vegirê te em ji ber ku tu gelek tişta dibînî û tu dibihîsî. Wekî ez û hevalê dixwe Serhad û Îmran û gelek hevalê me yên ku piştgirtiya vî karî kirî an jî bo fikir dayîn me. Berfirehî xebatek ser van stran û van meselan me kir û hêrê da wekî dibêjin berdewam berdewamiya vî karî de ê rêya min kete Amedê. Amed bû min wekî dibêjin dergehek gelek cuda vekir. Min li vê derê şanogerên ku li şaredariya mezin de cih girtin hevalên me min li vê derê niyasîn min li gel wan kar kirin projeyan ez bi wan gel wan projeyên ku ew jî tê de ez jî beşdar bûm û bû min rêyek vekir dergehek vekir. Min xwe jî ferq kir û min ferq kir ku ez ê bişêm erê çi kar bihêm ber riya min ez ê bikarim bikim bişêm bikim. Min wisa jî xwe ferq kir. Êcar helbet li wê derê tiştek dest pê kir. Gel hevalek min dest pê kir. Paşê Amed vesîle bû ku tu gelek tişt bijî. Rast e zor in yanî hemî disiplîna tu navêk de bikey û wekî dibêjin hem muzîkal in hem berhema çê dikey û hem çî derhneriyê dikey û hem jî wekî şanogerî dileyzî filîm û wisa çi. Bes eger ku tu heş tiştekî bikey tu dixwazî pêtir bikey. Êcar ya min jî we ye û ya hevalê min jî we bû bi rastî jî. Niha jî projeyên nû hene, karên nû hene, berhemên nû hene. Yanî bi eşq ez nêzîkî wan dibim û bi eşq van van kara amade dikim, hazir dikim bi rastî jî. Mamoste em ê sohbeta xwe kûrtir bikin. Belê. Em hinekî nerm bikin, xweş bikin. Tu ji me re kulamkî, strankî çi bibêjî? Çi bêjim? Ez dîlûm buha bêjim dîlûm. Berhema cê de. Belê. Lê beriya te ser ewa xwe anonsek bikin. Belê stranên hêja ji bo yên ku niha nû radyoyan xwe vekirin em dîsa dubare bikin. Em niha li Rihayê, Amedê û Mêrdînê weşana xwe dikin. Li Rihayê 87.8, li Amedê 95.0 û li Mêrdînê 95.0 niha em li ser weşana zindî bi we re ne. Elî Tekbaş li stûdyoya me ye û Dîno niha ji bo me wê bibêje kerem ke mamoste. Dîno ya tê te ye ji baya eşkalan hay dîno ya daya. Dîno ya tê te ye Ji baya eşkalan hayna seroyo brayo. Ew xeyerî bej xizmoyo xalan Hay dînoyo edayo Ew xeyerî bej xizmoyo xalan Hay naseroyo brayo. Sernaya rabît ji deyes malan hay dînoyo dayo. Sernaya rabît Ji dest malan hayna seroyo brayo. Sank xweş bijî mamoste. Eve eve wekî bêjin mînakeke ji stranên Culemêrgê ji stranên Penîra Nişiya. Ji ber ku gelek sal e em di wê derê de dijîn û stranên van eşîr û van kesên ku Culemêrgê dijîn me kom kirine. Ev jî mînakek ji wan bî min dixwest ez bêjim. Ji ber ku di repertuara me de, repertuara Elî de stranên komkirî hene, arşîv me heta niha me arşîv kirî yê ku nehatî qet nehatî guhdarkirin, qet kesê nezanî û yê. Niha jî em guhdar dikin mesela wê jî hene. Bes bixwaz ez vê ve dest pê bikim. Strana dîno çîrokek wekî bêjî zimaneke rastî jî ev e. Yanî bi serpêhatiyeke qedîm e li Colemêrgê jî behs dike. Heman ser vê ez jî pirsekê ji te bikim. Belê. Gelek kes niha vedigerin stranên berê. Çi ên gelêrî, çi ên klasîk tomar dikin û ji nû ve dixwînin. Tu jî dikî. Di vê çarçoveyê de car caran ev şexsî ez fikra min e ez dibêjim. Hin caran ez dibêm xwezî qet natana xwendin. Hin kes jî hene ku mirov dibêje her bijî saeta wan xweş. Tu çawa dibînî wê pêvajoya ku gelek kes vedigerin ên ku qet me nebihîstine û yên ku em pir baş dizanin car din şîrove dikin vê rewşê. Di vê şîrovekariyê de ya herî girîng û hesasiyet mirov nîşan bide çi ye? Ya min eger ku em yanî bo pêşerojê bixwazîn van stran û van formên ku di muzîka kurdî de heyî û eynî wisa îcra bikin bes di vê îcrayê ve yanî wekî bêjin staylekê, tarzekê nû bi xwe çêkin ji ber ku ceribandin in ev tişt ne. Gelek heval dikin, me jî ceriband. Divê mirov perwerda perwerdeyekê bigirî. Ew perwerde ne ji konservatorê ye ne ji dibistanekê tu digirî rastî jî. Çawa ye? Ev e jiyanek e. Yanî divê tu demekê li gel van kesa biborînî biya. Yanî divê tu li Colemêrgê bijî. Ji ber ku gelek perkusyonîst hene an gelek amûrjer hene dixwaze caz bizane an dixwaze perkusyonê hindî bizane wekî for an jî dixwaze blues bizane. Lê çi salan vî welatî dijîtin û li wê derê li gel wan ustayên vî karî dem derbas dike. Êjar ya rastî jî eger ku tu li Botan an tu li Serhedê an tu li Colemêrgê stranekê bigirî û jiyana te her tim Îstanbul bîtin, mesela wekî bêjin metropolek bîtin, yanî tu hindek tiştan tam fêm nake û îcrakirina wê wekî yapay dimînî. Yanî wekî bêjî Tu qumaşekê bi qumaşê vê girê de û reng û Cuda ye. Erê erê nagirê de. Yani eger ku derfetê tu hebin wan hevala li wê derê piçek nav de bijîtin û bibînîtin dê gelek gelek tesîrek mezin ser kar û barê tu bikeve. Helbet ev bo her kesê yanî zor e zehmet e her kes nadibe bê bijîtin vê mereqê li der xwe mezin bike tu bijîtin li Botan an Cizîrê an jî li Colemêrgê an jî Serhedê bijît qesê na neşit bijît. Bes bi ya min xeletiyeka mezin jî ev e. Tu çanda wê nizanî, tu kodên stranbêjiyên û deverê baş nizanî û tu îcra dikey. Yani ew belkî nêzîkî temamiyê tu tiştekî çêke ama tu ferq tê bêjî tam ne çêbûye. Yê ku yê dî xelkê wê deverê bî tu dibêjî a tam ne çêbûye. Yani tam di rengê wê de an jî tam tam wê de nehatiye gotin. Bes her ku neşit bêjî van strana neçêken an destê xwe nekenê ji ber ku mereq e kesek gîtarê dihilgire destê xwe û dibê keleşo bêje an jî stranek dibêje. Amûrekî wekî dibêjin rojavayî bîtin dema ku harîkariya te kir gel deng te akor lêdan te wekî dibêjin gel xwe ew tembûr lêdan jî ew saz lêdan dengê te mecbûr dikeve ser wan akoran akorên rojavayî ê deforme dibîtin yanî xirab dibîtin yanî strana ku şeroyê birû qîriyan gotiye tam tama axê daye tama çiya daye dema hate bi gîtarê an piyanoyê hate gotin diguhore nizam tiştek lê têtin yanî ama ev jî tiştên normal in yanî divê bên ceribandin yanî bêjin ya keltoyê çandek dewlemend e zengîn e divê bihêlin hemî amûra jî bila bihêtin îcrakirin û her kes bila biceribîtin ji ber ku dema ku bibûre ez tiştekî ez dixwazim bêjim dema ku êkê îtalyanî an êkê fransî akê Amerîka stranek kurdî dibêjî kurdê me re dibine ser pê o bira wa helal bît wellahî tiştên baş derxistiye yani Tiştek normal e gelê hevala yanî çandek heye, miletek heye, stran hene. Bihêlin bilê Afrîkayê jî bêjitin yanî ev ê tiştek ev ê dî nîne yanî em jî kesekîn em jî xudan çandekîn yanî çend dengbêj û çend stranbêjit me hene yanî mirov bi nivîsîtin na xilas bîtin mirov du sê roja da nabêt wan xilas neketin mirov divê vê ve serbilind bîtin yanî ev ê tiştek gelek baş e. Û em jî wekî dibêjin xwedî çandek dîrokek mezin î. Bila kî bêjî bila bêjîtin yanî. Divê em xwe bigirin yanî rast e bila kî hez kir bila bêj fermo werin bila zimanê me jî guhdar bikin stranê me jî guhdar bikin û bêjin yani. Ê lewma divê em haydar bin ji van strana. Ê jî tiştek dî jî heye xeteriyek çawa heye bira giyan yanî dema ku em stranekî çêdikin êdî wext zemanek cuda ye yanî berê de kaset me qeyid bikin yanî her bi wekî bêjî kesekê digot kesê dî wekî ji ber dikir û wisa didomî ew stran hate heta demekê. Ê niha tu qeyid dikey ser sosyal medya heye nizam înternet heye nizam tiştê tu wisa hene û zû jî belav dibin. Vêcar xeteriya di vî karî de eger ku tu straneka gelerî birkirî wekî bêjî nû ve çêkê aranje bikey û belav bikey divê tu gelek tiştî jî bifikirî. Yani tu gelek bifikirî çunki ew stran ji te derket çû êdî wisa dê belav bît û kesên nû zarok û gencên nû nifşê nû dê wisa wê stranê ji ber ketin û binêre salan e bi salan e stran ezber kirine ji ber kirine înan dine vê demê û li vê demê wê ve êk stranê tilgirît xelek diket û wisa xelet dibît xirab dibît diçîtin yani. Yani di vir de ev te tiştekî girîng got mamoste. Stran heye 100 sal, stran heye 80 sal, 60 sal. Kirin. Nifşên nû û haya wan ji wan kesan û stranan tune ye. Eger îro ciwanek kesek nû di vî karî de dema bigire bêje ji nû ve ez ê şîrove bikim, divê dîroka wê stranê li paş nehêle. Formên wê, fonetîka wê ji paş nahêle. Ew yani çawa hatiye gotin pîşek wê jî hema pîşek wê jî xwedan derkevîtin em jê razî ne. Ema eger ku bi temamî hate guhurandin êdî ew ked, ew wext, ew zeman, ew hafize hemî jî. Yani îhtimal heye ku kesek nû xwediyê wê bikuje jî tu wî dibêjî. Welê tê ji ber ku tu popûler tu wekî çandek popûler dibêjin ya ê tu dema ku ew stran te derê xist û hezkiriyên te hene kesên te şopînerên te hene dema ku ew hilgir binêre bi milyonan guhdar dikin û wê stranê wisa dizane her yani ev milyone belkî Aram nenyasît belkî Eyaz nenyasît belkî Tehsîn Taha an Şakiro nenyasît ne wisa ê dêşkê derkevît Elî derkevît an jî Mihemed derkevît an jî lawkek dî kesek dî derkevît yani dibêj a ev e ew wes wisa bû tê divê ez wisa bêjim wisa jî dibe yani xeteriya mezin ev e yani. Wê demê ev îtirazên hin dengbêjan hene. Demekê sohbetên sohbeteka me ya bi dengbêjan re wê demê vê gotinê gotin. Gotin em ne li ber in ku enstrüman di kulamên me de bikar tînin, em îtiraza me nehebe. Tiştek nû çê dikin. Lê ku dixwazin eger derdê wan tiştek nû çêkirin ve bila biçin tiştek nû çêkin. Çima kulamên me bikar tînin? Ez jî li gel wan im. Ez jî li gel wan. Yani wek Elî wextê ku ez stranekê çê dikim çawa hatiye gotin ez wisa diparêzim. Belkî wekî navberê de hindek tişta ez zêde dikim. Wekî dibêjin ya bîber û Erê xweş dikî. Erê ez xweş dikim yani baharatekî jî lê dikim tam xweş dikim. Ama ez strane qalibê strane ez naguhim. Ez hindî şîm ji ber ku arşîvek me heye yani min li gelek li gunda gelek navçeya li bajaran min stran kom kirîne. Hindî ku bi destê min têtin ez min çawa kom kirîne û wisa bi wî şiklî dibêjim. Ama ez pirreng têxim, ez zatekî têximê, şeklekî têximê, ev e jî tiştek dî ye. Ev e jî yani erê rast e tu bi du saetan sê saetan an bi rojan êdî sebrê kesan nîne ez genc naxwazin rûnin malê de dengbêjan stranbêjan guhdar bikin. Êdî welê hatiye yani niha înternetê de tu ser Instagramê niza Facebookê tu du sê saniye tiştekî berê xwe didê û tu avêjî yani derbas dibî. Yani îre bê sebirî ye yani. Erê ji ber ku sebir jî me nîne yani em me sebir nîne ku em strana Elî ya tamamî guhdar bikin. Êdî welê hatiye tu bêjin reels video çêdikin ne wisa kurt video çêdikin short video çêdikin êdî hema wê guhxin ya tamam. Ama binêre çend kedek mezin heye heta Elî wê stranê çêdikete. An heta ewî dengbêjî ew stran ji ber kirî ew bendê wê ji ber kirî çend sal ser da çûyîne ama va tişta nizanîm bi rastî jî rojek taybet e îro roja zimanê dayikê û bi zimanê dayikan be ev stran me ev mesele nehatine nivîsandin û çêkirin hatine gotin. Yani piçek rêzê em bo bigirin dê gelek baş bikin rastî jî yani daxwaza min a. Yani di vir de em dikarin bi rehetî bêjin eger kesekî hesasiyet nîşanê dîrok û çîroka kulaman ku dibêje nede. Li gorî serdema wê jê re rêz negire, kêmasiyan em bêjin yanî kêm zêde navberên wan wek ku te got xweş bike ew cuda, lê rake li gorî xwe şîrove bike em bêjin bûn qurbaniyên populîzmê. Helbet. Yani ez naxwazim mijarê gelek fireh kem ama Lê mînak ew wekî. Mînak gelek hene tu zanî ya mînaka çi ez bikim. Na mesela Tirkiyê de wekî dibêjin TRT heye. Ne wisa arşîvek wan heye û TRT Halk Müziği heye, Sanat Müziği heye û wekî dibêjin Batı Müziği heye ne wisa. Û ev hemî xwedî arşîv in. Xwedî sazî ne mezin in ne wisa. Ê me tiştekî wisa heye? Ê bê xwe ne wisa. Ê eçî hat tiblaxa kir tê de. Eçî hat strana kir vî ser ezmana xwe û şiklekê ve belav kir û ser leyst ew ê çi li bê? Ê ka ne dengbêj û ka stranên me yên berê, ka çîrokên me yên berê. Ana ez wê dibêjim. Ê disiplînek nîne an jî sîstemek nîne ku vana di erdekê de par biparêzit û paşê lawo tu konservatuarî mezûn bî were stranê tu çi ke ne problem e. Ama me ya qayîmî me arşîvê xwe girtiye an jî me dengbêjê xwe înan zêr vê zêrê em xwedî derket me avahiyek mezin saziyek mezin bû çêkiriye. Nabêjim wan bînin bikene avahiyan da bixetimîn. Helbet em azad în yanî. Stranj divê azad bin ema divê jê xwedî derkevin yanî ev ê ji destê me ye. Pir yanî form û metodên resen û mayînde lazim in. Helbet. Û parastina berheman, parastina formên berheman lazim in. Ê di vir de beriya bernameyê dîsa me hinek li ser piya sohbet kir ku davanê nêja bi Elî Tekbaş re me behsa hunermend û konformîzmê kir. Îro gelek em ê ser lawjeyê hinekî. Bi lawje û gelek komên şanoyê, komên muzîkê berê bi koman bi rastî em bi coş dibûn, bi kelecan dibûn. Lê her yek bela bû dema ku em dipirsin heman bersiv şert û mercên cîhanê. Şert û mercên cîhanê dianîn ziman. Lê di vir de pirsek heye mamoste. Yê ku jaro nivîsî jî di nav van şert û mercên cîhanê de bû. Yê ku got Şakiro jî di nav şert û mercên cîhanê de bû. Çi guherî ku îro şert û merc an xebatên ku ji xeynî muzîkê û çandê û hunerê dikin li pêşiya çand û hunerê disekine. Ev tiştek çawa ye mamoste? Ê helbet jiyan zor dibîtin. Ji bo me her kesê zor dibîtin. Bo stranbêjî, bo muzîkjenî, ji bo nivîskaran, sînemageran gelek kes jiyan zor dibîtin. Yanî ya aborî ez behsê aborî dikim. Îcar muzîk jî kayê hunerê jî bi rastî jî azadbûnê dixwazî. Yani eger tu azad bû bi rastî jî ne cara kar û bar tişt tiştên baş tu difikrî û çê dikî. Di zorî û zehmetiyê de ji huner derdikevîtin berhem çê bibe. Ama eger ku tiştek hebî te bigirît û te nehêlîtin tu bibezî, yani te zanî ku berhem çêkirinê de wê çaxê tu yê bisekînî û dem dê borîtin tu dê bisekînî û kar naçêbît, kar naderkevît. Îcar niha lêre de gelek mînakên mezin hene yanî stranbêj û dengbêjên mezin hene hineka xwe tenê bi stran gotinê ve mijûl kiriye, jiyana xwe, jiyara xwe bi muzîkê bi strana bolan kiriye û debara xwe bi vî şiklî di destê xistiye. Û hindek jî hene bi rastî jî hemî gava wekî dibêjin karekî wî heye ji ber vî karî xwe nebiya nîşanî hindek tişta bide an jî bi dizîkî ve hindek tişt kirine mesela. Car car. Car car erê. Ama ya min eger ku tu gel miletekê gel xelkekê wekî dibêjin nêzîkbûneka te hebîtin bi hunerê ve tu nêzîkbûneka te gel vî miletê hebîtin û ev miletê jî te binasîtin ev barek heye milê te divê tu hemî gava jî vî barî Deyndarê vî miletê. Eyne tu deyndarê vî miletê û vî barî jî hilgirî bidomîne eyne ez we dibêjim. Yanî çend sal ez Colemêrg û deverên Colemêrgê min stran kom kirine û ez gelek stranbêj û dengbêja dinasim yê jin yek mêr. Silavên min bi wan jî yên ku ewan kedek mezin daye. Dema ku min ez çûme derxwan ji ber ku ez gelek gelek çûm dema ku min li Amedê dixwand min lêre. Karkir ez dixebitîm vê derê. Caran ez çûm Şirneqê, ez çûme Cizîrê, ez çûme Culemêr, Çelê, Geverê, Şebizînan ez geriyam yanî ez çûm şevek du şeva ez mama wan dera min stran kom kir. Ez çûm min dest xwe da wan. Yanî çavê me bi çavê wan bû. Wextê wan axift helma devê wan dihate min êcar ew tiştê wan bû min digotin serpêhatiyê wan bû min gotin çîrokê wan bû min digotin stranên wan bû min digotin an jî naverokê wan strana. Yanî wek yek bi yek em miqabilê êk bûn. Êcar ez dibêjim ez ê çawa van di rê de bihêlim yanî. Ez ê çawa wan bihêlim ew derê ew tiştê wan bû min gotin ez ê çawa bihêlim û biçim karek dî bikim an biçim wekî dibêjim keyfa xwe bilêrim. Yanî rastî jî Ez bi vî şiklî nêzîkî wan bûm. Yanî Elî, tu dê van stran hinekî de çi lêkek gotin? Ez çi lêkem, ez ê bêjim, ez ê nivîsim, ez ê çim erdeke ez ê behsê we kem. Û niha ez li Londonê me, ez Îngilterê me mesela. Festîval çêdibin, konser çêdibin. Yanî hindî ku bi destê min tê ez behsê wan dikim yanî. Ez behsê Culemêrgê dikim, behsê çanda xwe ya kurdî dikim. Mişkê çi hilgirtiye an wekî dibêjim bîrhatinek dihêtin ez behs dikim dibêjim ev kesene hebû li vî gundî dijiyan. Şeveke ez mêvanê wan bûm. Wan Yani têdgehî yanî ev e wekî bijîn deynek e. Û ez jî pê ve ser bilind bim û keyfxweş im rastî jî. Nebû te zanî nebû popûler bibim an jî bibim tiştekî ev nebû tiştekî wisa ye. Ev e barek e. Ev e xizmet xizmet e yani tu bêjî ev e xizmet e yani. Ez bawerim gelek hevalên min jî hene. Yani Elî tenê vî şû nakevin em bêjî bînin yani tenê Elî Gelek hevalên min hene. A mesela mîna dizin. Li Amedê ma müzik heye. Zarok ma heye, şêrko heye, hevalên me hene. Bi rastî jî kar û barên hind baş dikin. Xwezî jî xwezî her kesê ji wan agahdar biban û zarokê xwe bi wan re şandiban. Ji ber ku ziman û çand rastî jî pêwîst e ku yê zana nîşê bidetin, rêyê nîşê bidetin. Û ev hevalên min li vê derê hinde sale kar dikim. An gelek hunermend hene mesela Serdar Canan heye ew jî bi rastî hevalekî têgehiştî ye. Strana ku kete malê min e. Bêwar heye ji min ew jî ne min. Bêwar heye birayê min yanî ew jî meraqdayê tiştekî ye. Û Seydayê Boyer heye Şirnexê nizam kî heye kî derê gelek nav hene. Yanî rastî jî min bîr kirin gelek ama gelek nav hene ku vê meselê de Yanî xwedî fikr in, hişmendiyek mezin mejna be û têgihiştîne yanî dizanin ka em ê çi bikin an çi nake. Ev me jî kêfxweş dike. Ez jî pê serbilind û kêfxweş dibim. Me bi vana îhtîyac bi vana hene kesê tu wisa heye rastî jî. An têgihiştî mesela têgihiştî nêzîkî meselê bibî xelet nake, şaş nabe mesela. Ji xwe nehewce kes tiştek jî ji kesên wisa re bêje. No, mesela hende sal ez dixebitim yanî bi rastî jî vê jî bêjim Yani bi keda xwe an keda min û hevalê min in yanî. Yanî em pêk ve vî karî dikin û ne ku bû saziyekî ne ku bû kesek bêjim Elî ka here vî şû ne em ew mesele nîne ev e piçek jî wekî dibêjin bi dil yanî nêz Mirov berpirsyariyan xwe bizane. Erê yanî ev e berpirsyariya min e ez dixwazim vî karî bikim. Hey. Ka mamoste em deynekî xwe didin. Ê ka be. Ez straneka ya Tehsîn Taha wiha bêjim. Belê. Te wez hêla malê nava rûndik berdan te ji van çava tu bûye bîk te pîroz bît min xwe nedît bû te zava te wez hêlam te ez hêlam Te wesêlam rûndkê çava Gava te karê xwe kirî Pirça serê xwe şekirî Te nedît û gulê nebû Şewq û dîka kiriye girî. Te nedît û gulê nebû Şewq û dîka kiriye girî. Hewar û axî ket wana. Geş destê û esmana. Ew çi dil e sîlgê te dax Guh nade te êş û jana Ew çi dil e sîngê te dax. Guh nade te kul û jana Te ez hêlam malê navax Rûndik berdan te ji van çava Tu bûye bîk te pîroz bît Min xwe nedît bû te zava Te ez hêlam, te ez hêlam, te ez hêlam rûnkên çava. Çi deynekî giran. Ji ber vê yekê mirov deyndar e, ne wisa mamoste? Mamoste, ger ku hunermendekî bi rastî xwe deyndar hîs bike an kedkarekî hunerê em bêjin û di dema rast de xwe, berpirsyariya xwe, dema xwe bizane û wî deynê xwe bide ji xwe ew gel wî bi tenê nahêle ne wisa? Erde. Çi bikêş? Çi bikêş? Bersiva karî bigî. Ê manê em ez naxwazim. Bêje bêje ya hindek cara hindek heval bêjin ya kurd me xwedî naderkevin nizam çi hunermend in ya. Belê belê. Em jî van gazina pir bigihîzin. Kurd çi bikin nimirin rastî jî nizam kurd çi bikin. Xwedî çi derkevin çi dernekevin. Yanî divê mirov bibî. Ne hewce mirov van axaftina biketin ji ber ku mirov yanî eger ku tu rewşa warî bibînî dema tu yê tenê kar bikey. Ne hewce ye biaxivî ne tişta bêjî. Ji ber ku zehmetiyên me gelek in, astengên me gelek in. Divê hunermend ê hunermend bî vana divê bibînî. Ez jî ez ez bêjim. Eger vana tu nebînî ha tu ê bi serê xwe gelek axiftina jî bikey û gelek bifikirî jî. Cuda dê bifikirî. Ama biya min êdî kurd çi bike? Kurd ji xwe kurda gelek çandeka dewlemend bû me hêla êdî hêşta jî berdewam e. Yanî têra me diketin. Serê me zêde ye yanî ez wek bêjim. Yanî ev kurdî ku çawa şiwan perwer xwedî derketiye rê û rêbaza wî diyar e, Ciwan Haco xwedî derketiye rê û rêbaza wî Rêzê ku hemiya dî diyar e. Yek bî Kedek mezin Mehmet Şêxo, Aram Tîgran. Gelek hene. Ji ber ku ew kesan deynê xwe dida. Ji ber ku ew kesan civaka xwe dişopand. Ev alayek tu alayek e. Ewan heta ev ala xwe îna û me ji destê wan standiye. Yanî divê em baş vê hewa ve bigirî tu zanî. Yanî ji xwe bawer vê bigirî. Eger ku tu sift bigirî dê bayek lê bidetin wê alayê dê ji destê te. Eynê be. Lê te tiştekî girîng ku mamoste divê têgihîştî be. Belê. Divê bizane çima wisa dike. Erê dengê te xweş e, erê tu teqlîdbaz î, erê di fîlm û şano û muzîkê de tu kar bikî lê ev tê wê wateyê ku tu lêgerîna heqîqeteke hunerê de yî tu. Ev nayê wê wateyê tu dibî teqlîdbaz, dengek xwezayî xweş li ser te ye lê rihê te, dilê te, wijdanê te çawa bi gelê te re lê dixe, gulpegulpa dilê gelê xwe tu çawa hîs dikî? Di wir de ku tu hîs bikî lewra min got gel gelo ku mirov bi rastî deynê xwe bide ew gel bû gelekî wisa dilşewat mirov tenê dihêle qey? Em hinekî behsa te bikin mamoste. Hinekî bi rastî dixwazim pirsên derbarê hunerî de em bikin ji ber ku tu pir geriyayî. Li Colemêrgê te çavê xwe vekir, te te dît ku tu gund û warên Colemêrgê wekî tûrkê te ser rê te çîrokan geriyayî, te êş û kulê wan guhdarî kir. Piştre tu li nav hemû gelê Kurd belav bûyî, geriyayî li Amedê, piştî Amedê gelek xebatan de cih girt, niha jî tu li Ewropayê. Mamoste, dema tu çîrokek an karakterek diafirînî an têbesteyek melodiyek çêbikî, ew pêvajo awayekî. Hunerî û estetîk pêvajoyek çawa ye? Yanî tu tu dikevî kîjan tengasiya, tu çi hîs dikî, çi dijî heta ku tu berhema xwe derdixî? Pisyarek gelek xweş bû. Yanî ji ber ku guhê min vekiriye bû gelek tişta. Rast e. Dema ku ez stranekî guhdar dikim a dibêjim Elî ev e ev e ev e ji te gite têt ev e te ev e diya te ye yanî ji dilê te ye. Û ez dikevime dûv tu zanî. Ez dikevime dûv wê stranê ya kê ye kê nivîsiye an ji kî rê hatiye ez vana hemîçka serî de ez bi xwe dinivîsim û lê digerim. Mesela stran heye ez xwe birîme heta Awistralyayê, Amerîkayê. Rastî ji ber ku li devera Colemêrgê dema ku me stran kom kirin cîdekên Aşûr yê Aşûriyan yên Asûriyan hebûn ku deşîfre deşîfrasyon û ku çi me'ne tê çi me'neyê ew stran me gelek kesa geriye. Yanî em rêya me ketiye gelek welatên dûr jî. Bes yanî heta stranek tête çêkirin Ji nivîsandina wê heta ku tu stranê ku ji ber kê kam fêm key mirov lê digerî gelek tişta digerî û di vê gerandinê de tu gelek tiştî jî zanî. Yanî debar derheqê stranê bigire, naveroka stranê bigire û miqamê bigire heta ku kê çêkiriye, kê belav kiriye ev tiştine hemî jî bi stranê ve girêdayî ne. Çunke ev e çîrokek bû stran. Çunke eger ku min stranek derxistî ez dixwazim behsî çîroka wê jî bikim yanî ez pişek wê wê mantiqê de wê nêzîkbûnê li ser dixebitim. Eger min stranek çêkir ez dixwazim wê rêwîtiya wê stranê ka çawa bûye ez wê jî di mejê xwe de wekî bêjim xêc bikim nivîsim ku sibehê tu ez erdekî behs bikim bêjim ez strana ku wisa hatiye amadekirin wisa hatiye berhevkirin û hatiye çêkirin ku baş bihête kirkirin jî ez ser rawestim. Êcan helbet pêngavê tu gelek in. Heta qeyîdkirin, heta tu stranê dibêjî, heta dikeviye hestê te dikevite stranê stran wekî dibêjin qalibeke tu zanî li wê qalibê ê ku dibîrî deng û stran ê ku dibîrî ev hemî jî pêvajoyek e. Ez hejê dikim gelek stran hene arşîva me de ez hejê dikim û dibêjim ev e ev e bila bo min bît ez dibêjim ev stran bila dengê min derkevîtin û wisa li gel wê stranê em dikevin nava yekê. Di vir de rêwîtiyek li dû çîrokê beramberî wê belî pê re rêwîtiyek hundirîn jî heye. Helbet. Qet wê rêwîtiya hundirîn de tu di rê de mayî mamoste? Bawer bike ez Baweriya min ji yên berê gelek hene, tu zanî hunermend û stranbêjên berê gelek hene û ji dengbêj ne. Ya wan ewan ewan çî ne pêşiya min bêjim yanî rêya min vekiriye. Lema ez spasdarê wan im hil hunermend im. Yanî ez rê de nemayîm me ez wer bêjim bo wan strana. Yanî wekî dil wekî dil ez rê de nemayîm. Lê xeyn ji wî dema tu bi xwe li ser tiştekî ketî ser rêwîdiyekê Xitmandinek çêbû qet? Ya ew tiştên helbet ew tişt hene yanî ew çêbin car car. Yanî hemî gava hemî tişt naçin, hemî gava hemî hest wekî dibêjin wekî avekê naherikin. Ti rastî? Ez vê pirsê çima dikim zanî mamoste? Min gelek pirtûkên derbarên wan xebatan de ku me lêkolîn dikir. Belê. Gotinek pir watedar derket pêşberî min, digot huner ji depresyonê derdikeve. Ji rehetiyê û di nav pompoyekê de dernakeve. Yanî hunermend wekî çemekî berovajiyê çem soberî dike, avjenî dike. Ji ber wî min pirsî biraz. Na, bes ew ew wext jî çêbin, ew dem jî çêbin dema ku tu tu li ser tiştekî bixebitî hindek cara derûniya te îzn nade te. An jî Bêjin ya yanî ew ji dil hatin naçê wî. Lê carna jî tiştekî mirov hîs dike mirov nikare rakeve ne wisa Aynen. Dibe kul. Aynen. Her carê wek saetê ji te re dibê çêke dibê tu çêkî. Ez mesela demek dirêj e dema ku em çûne ji şûnû binecihbûn Londonê saleke ve salek şûnî ji ber ku binecihbûn mal dîtin yanî wekî dibêje ku Tu li erdekî xwe xwe binecih bikey wê ve mijûl bûm. Carekê ez mam bû ez çi dikim? Min got ez ez niha bûye mijûl niha min hunera xwe ez dixwazim strana bêjim min got ez dilê min welê hat min got ez dixwazim strana bêjim yanî ez çi dikim bi dilê min roza bisyar serê min da tijî bû. Paşê ez min bên hilgê bû rast Elî her tişt wext heye bi ser Elî rast e erê. Ama vê cara normal e gelek heval ma li ber rast gelek çêbûn gelek tişt çêbûn serê min tên. Hin hevalên me yên ku niha vî karî dikin yanî bi rastî mirov dikare bêje ew jî kesên deyndar in. Em. Bi fikr û feraseta xwe û têgihîştina xwe. Divê rojek ku enstrûmanê min ne li mal be an ez demek dirêj ne di nav xebatê de me ez xwe sêwî hîs dikim. Ew bawer tiştê ku Ya min tu zanî çi ye? Li malê rûbar hevjîna min silavê min bû wê jî keda wê mezin e ez we bêjim jiyana min de bû hunerê de rast. Îcar hindek cara têm bîrî ji dil tê tu zanî ser hemdê xwe ez strana dibêjim wextê ez kar dikem mal kom dikem mal dera harîkariyê wê dikem min çim û wer têm dû ronî ve me ez strana dibêjim hindek cara bê ev êdî kontrola deng ez ez kontrola dengê ji dest berdim dengê min bilind dibît min hay jê nîne. Ji ber ku ji dilê min tê ne ji hesasê bi sar dengê her dibêj bes e dest gêj kîro serê min bes e aman ya destê min ne yani can ez hez dikim stran bêjim yani bêles dilê xwe hîn dikim yani safî bikim hinde carê jî qet ji dil nahêtin yani ev tişt gelek normal. Mamoste pirsa ku bi rastî ez ji pê hinekî kelecanî dibim ez ê ji te bikim. Jiyan ez ji te pir hez dikim. Erê rast. Ay yani girtina wê çîrokê tê de cîm girtin bi muzîk bi lîstikvanî te çi hîs kir? Wextê ku ez proje bû min hatî Kemal Aydoğan xwediyê moda sahneyê ew jî derhênerekê Şamê ye. Got Elî berna projeyek wisa heye. Ez bira İlham baş dinasî Hasan Çomul ez baş dinasîm. Helbestê tu dixwandin wî de. Min hay ez ji wê haydar bûm. Got projeyek wisa ye û em dixwazîn tu civîhî. Min jî got yanî wê tiştek çawa be. Û got dê Tirkî bîtin. Tirkiya min hind xurdî ne rastî. Min got Tirkiya min zeîf e ez wextê ku diaxivim bejar ez xetim im yanî. Got çû lê nebe ez ez jî tiştekî wisa digerim. Ew jî parçeyê lîstikê ye. Ew jî parçeyek lîstikê ye. Got ez ê bi te vê ket tekstê tu bixwîne û paşê qerar bide. Min jî got bila. Got min tekst min tu zanî vê kir. Min belkî sê çar cara xwend. Serê heta binê xwend. Hindek ev ez bikim yani rastî ez bêjim. Min fêrgirî rondik çavên min baya. Ez xemgîn bûm. Wekî min jiyaye, wekî min jiyaye, ew jiyana wî wekî min jiyaye. Ji ber ku gelek tişt wekî êz bû. Wextê em li Yûrtecî hatîn Cenevê û nizanim 15 salî bî min dest bi mektebê kir û min ezmanê tirkî nezanî û bi tirs ez çûme mektebê ez û birayê xwe. Ez bi tirs çûme mektebê wextê mamoste to em çûne en dawiyê erê me xwe diveşart û wextê got enî qelbê min êdî cih nedisim. Ew çîroka me hemiye bû. Ya heyat pir hesî jiyan hayat seni çok seviyorum derekî. Ez hemî deran hatim eynî wê derê min dikir. Dema ku em zarok nav berfê de leyîstîn, dema ku birayê min, dema ku mamoste goyê min dikêşa şeq min da, dema ku ew meseleyên ser hemî jî eynî bû. Ê min got İlhan ez im. Em emîn, em hemî jî vê vê rê de derbas bûne. Yani min got min got texas divê ez nav da bim û wesa min qerar da. Paşê bira İlhan derket û li enda me be bi telefon men gel wî axift rastî jî kesek yani ne hewce ez bêjim ne ne hewce ez behsa wî bikim. Kesek gelek gelek cuda ye. Axiftina wî, sohbeta wî, muhabbeta wî. Hêj zarokek ez wisa bî, hêj kesekî 20 salî ye. Telefonê de dema ku hêj tane derketî jî me gelek axivtibû. Bê sabr e. Gelek tiştî dixwazin bizanîtin. Bez ew ew lîstik ew muzîkal di jiyana min de gelek gelek tiştekî cuda cî girt. Cî girt erê. Û stranê bi wê derê de me gotî mijar. Ji ber ku ew jiyana İlhan Samî nebû, tenê ya İlhan nebû. Yê me hemî Kurd bû rast. Gelek bi serê me hatiye û hêjta hêjta jî têxin. Yani dema ku min ew xwandî min em dîtî, min xwe dît. Lewma min qebûl kir rast. Rastî me şopand wê pêvajoyê jî destê we sax be, keda we sax be. Dema helbestên wî an jî piştî ku derketiya hatinek nû. Godarî dike. Divê ez koma me hîn nû dest pê dikim. Divê ez niha hem tişt wir ji nû dest pê bikim. Em silav û hurmetê xwe ji Îlham Samî Çomak re jî dişînin. Bi vê pirsa hestiyar ya dawî min xwest ez bikim û bernama me ez bawer im em hêdî hêdî gihiştin dawiya bernameyê. Gelek ji xwe kavê herekî saeteke basî ya esas de. Godarvanên hêja me xwest em vê heftê îro pîrozbahiya zimanê dayikê ya cîhanê ye. Di vê çarçoveyê de êvarê di çanda me dê konser heye, pîrozbahî heye. Elî Tekbaş wê ser dikê bi we re be, bi dengê xwe, awaza xwe. Fermo kerem bikin jê nemînin, em bi hev re bi coş pîrozbahiya xwe bikin. Wek dubare dîsa ez bêjim li Riha, Amed û Mêrdînê Veng Radyo êdî weşana xwe bi awayekî heremî wê bike. Riha 87.8, Amed 95.0, Mêrdîn 95.0 niha godarvanên me li me godarî dikin. Veng Radyo wê êdî bi berfirehî bi we re be. Ji bo yên ku radyoya xwe nû vekirin em dîsa dubare bikin. Niha li stûdyoya me Elî Tekbaş heye. Bi Elî Tekbaş re me sohbeteke kûr û tije kir. Hêvî dikim we sûdê jê wergirtibe û heta ji me bê em dixwazin mamoste her û her hûn werin li vir bibin mêvanên me. Ji ber ku gelê me ji xeyn stranên we dixwaze li we û fikra we wijdanê we jî guhdarî bike. Gelek gelek girîng e. Dema ku em hatîn Stenbolê li wê derê li gel çalakî me em rûniştîn. Gelek heval hatin me sohbet kir. Ez jî ez jî kêfxweş bûm ji ber ku ez jî min jî bi wan axiftina xwe axiftina ve pirsiyaran ve min xwe careka dihît. Ev tiştek gelek baş e. Yanî ez ez çi gava têm Amedê ez dixwazim bi rastî jî li der xwe hebim û pirs hebin axiftin hebin ez hemî bavel pê xoşhal dibim û ez kêfxweş bûm ku îro ez bûme mêvanê Veng Radyo. Hevalên me hemîçka jî gelek gelek dilxweşiyek gel min kir spasî wan dikim hemî ji sax bin. Em jî spas dikin. Wê demê mamoste em ê wiha bikin, ez ê xatirê xwe bixwazim ji navbera te û guhdarvanên me derkevim. Tu stranekê bernameya me planekê bigire. Bila stranek nû dê derkevî. Ya te ye. Nîv ne ew jî min kom kiriye. Ecêb ecêb çîroka ez neşêm li hev bêjim. Ema nîv kurdî ye nîv tirkî ye. Bes berhem dê vî derxivît dugmelî bêjimê. Bi hereket naxwazim her xemgîn stranî giran bêjim. Bes ew kurt kurt tiştekê bêjim ba wan. Tamam wek biya. Û surprîz ew jî vê mehê de ew stranê derkevî strana xweş e. Ê baş e Kordeva Mêja em gihiştin dawiya bernameya xwe. Em silavê xwe ji malbata Elî Tekbaş re jî dişînin ku bi muzîkê re eleqedar in û hemû guhdarvanên hêja ku ez hêvî dikim we kêf girtibe, spas dikim ji bo guhdariya we jî. Dîsa ez dubare bêjim 87.8 li Rihayê Veng Radyo li ser weşanê ye, Amed 95.0 Veng Radyo, Mêrdîn 95.0 Veng Radyo êdî bi weşaneke herêmî bi we re ye. Heta hefteyeke vê bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş bi xatirê we. Ew bar ew bar li ber me lawîna lêk dem dugmelî hey dugmelî Ew bar ew bar li ber me lawîna lêk dem dugmelî hey dugmelî Ew bar ew bar li ber me qenca qereça sormilî Gul dirdi qulpe qumar gerden sıxtım qarımê hey qarımê Ew ban ew ban li ber me lawîna lêkden dugmelî hey dugmelî Ew ban ew ban li ber me lawîna wernê dugmelî hey dugmelî Dugmelî hey dugmelî.